Ji Herêmên Parastina Medya dembaş temaşewanên hêja, bi bernameyeke taybet em li pêşberî we ne. Pêngava yekê Hezîrana di kîjan şert û mercan de hat pêkanîn? Li kêleka vê yekê, vê pêngavê bi xwe re pêşveçûyînên leşkerî yê bi çi awayî hanîn? Li kêleka vê yekê jî tê zanîn dorpêçkirina Mexmûrê di rojevê de ye. Demekê bi vî rengî de ev dorpêçkirin wate û girîngiya xwe çi ye û xizmetî kê yekê dike? Li gel vê jî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartina Serokomarê pêk hat. Gelo encamê vê hilbijartinê çi bûn? Em ê van mijaran tevahiyan bi mêvanê bernameyê xwe, Endamê Komîteya Rêveberê PKK'ê Murat Karayılan re binirxînin. Heval û xêr hatin bernameya me. Zor spas. Em hema dixwazin bi pêngava yekê Hezîran dest bi bername xwe bikin heval. Wate û girîngiya pêngava yekê Hezîranê mirov dikare çawa binav bike? Ez destpêkê pêngava yekê Hezîranê li Rêber Apo, li tevayî gelê Kurdistanê, li dostên gelê Kurdistanê, li tevayî hevalan, xebatkaran, tevayî gerîlaya azadiya Kurdistan şervanan pîroz dikim. Ez bi va wesîleyê di şexsî fermandar rêheval Adil Erdal û Nidayan de, cardîn di şexsî rêheval fermandar Fazil Botan, Egîd Civyan, Delal Amed, Yaşar Botan, herî dawê Leyla Amadan de tevayî şehîdên pêngavê yekî Hazîran û tevayî şehîdê şoreşê bi rêzdarî bi bîr tînim. Li hember bîranînê wan serê xwe ditewînim. Sozê rêhevalî ku me dayî wan ez careke dîn dubare dikim û em ê di soza xwe de heya dawî girêdayî bin. Pêngavê yekî Hazîran wekî berdewama pêngava panzdî Tebaxê ye û wek pêngava panzdî Tebaxê duyem e. Panzdî Tebax pêşî tinebûna gelê Kurd girt û pirsgirêkê Kurd hanî ser masa çareseriyê. Feqet li hemberî vê komployê navnetewî pêk hat. Ji bo wê pêngavê yekî Hazîran jî ji bona pêşî zerar û ziyan û êrişên komploya navnetewî bigire û pirsgirêka Kurd çareser bike roleke dîrokî lîst. Tê zanebûn dema komployê navnetewî di sala 1999 de panzdî Sebatê de pêk hat. Piştî wê demekî Rêber Apo li ser esasî bi rêxistinê re jî dayîn standin çêkir û guncav dît ku ji bo komplo bê vala derxistin, ji bo bingehî çareseriyake siyasî pêk were û car din ji bo bingehî provokasyona jî ji holê rabe şer sekinandin xist rojevê û ev di tebaxa 1999 de îlan kir. Her çiqas sala destpêkê wisa dewleta Tirkiye hinek wisa kemînê bêbext li pêş hevalê me danîn, gelek hevalê me şehîd ketin. Feqet sala dû wê û şûn ve bi giştî wisa mirov dikane bibêje pênc salan Ev rewşê wekî agirbest ku şer hatî rawestandin dom kir û tu teqîn çê nebû, tu şer pêk nehatin û zemîn guncav bû û car din li Îmralê Rêber Apo gelek hewldanên cûr be cûr pêş xistin. Ango hevdîtin çêkirin, wisa deklerasyonê çareseriyê xist rojeva raya giştî, name ji rayedarê Tirkiyê re nivîsandin ji bo ku çareserî pêk were şert û mercên çareseriyê pir gihand pîvanekî maqûl feqet dewleta Tirkiyê nehate çareserî. Berovacî wê ev hikûmeta AKP'ê Wî çaxî hanî ser desthilatê. wek rol mîsyon dayê ku pirsgirêka Kurd ji holê rake, wisa bi tasfiye bi dawî bike. Ev rol danê. Ji xwe ew wekî projekê hate ser desthilatê akp. Ji bona wê serokê akp Tayyîp Erdogan got pirsgirêkê Kurd ku tu nefikirî nîne. Û bi wê jî neman wisa xwestin tevgera me bi rê hinek çetayan û ji derve de û ji hundir de wekî tasfiye bikin. Li hemberî va kiryarê dewleta Tirkiyê gihîştî wekî bi mecbûrî pêngava yekî Hazîran 2004 ket rojevê rêxistinê, li ser vê esasî bîryar hat girtin û ev pêngav bi rê ket. Ê niha yanî armancê xwe dewletê hişyar bike û nê ser masê. Yanî armancê xwe ê çareseriyê bû. Ji bona wê di çarçeva parastina aktîf de wisa demek pêş xist, çalakî pêş xistin. Çalakiyê xwe bi pîvan bûn. Ê vê hinekî rol lîst. Wî çaxê hem 2005 işte Tayyip Erdogan hate Amedê got pirsgirêka Kurd heye û pirsgirêka me ye û em ê çareser bikin. Hinek we'dê wisa dan û xwest em wisa agirbest bikin. Ê car din işte di wo çarçevê de 2006 agirbesek bi rê ket. Ê 2008 şûn va ev hevdîtinê Oslo dest pê kirin. Yanî heyetê me û ê dewleta Tirkiyê li Oslo hevdi dîtin bi rê ket, muzakere çêbûn. Feqet bi wan heme car din fehm bû ku vana ev pêvajoyê wisa dixwazin bikin bingehê şerê taybet, ne çareserî bikin, di zeman de belav bikin û me tasfiye bikin, gelê me bê îrade bikin, ango di siyaseta qirkirinê de israr bikin. Ev xuya bû. Wî çaxî me piştî hilbijartina heremî wisa encamê baş hatibû girtin û 2009 de agirbest kiribû û heya 2010 hîn dewam bû. Ji bona wê wî çaxî car dîn di haliyê Rêber Apo de perspektîf hatin dayîn hem ji bo dewletê hem ji bo rêxistinê û got wisa nameşê û li ser wê esasî perspektîfê wekî ku dewlet nê çareserî em ê bi xwe çareseriya xwe bikin. Divê em bi xwe halî xwe de çareserî pêş bixînin bi hêza xwe yî cewherî û eger ku dewlet were ser me em ê bi perspektîfê şerê gelî şorişgerî bersiv bidine. Wekî dî rê nîne. Di va çarçevê de car din yek Hazîran 2010 pêvajok wek pêngav hate îlan kirin û bi rê ket. Yanî pêngavê yek Hazîran aslında di hundirê xwe de du qonax in. Ev qonaxê duyem jî pir girîng e. Ji ber ku serdemek nû îlan kir, wek serdema çaremîn îlan kir. Serdema ku em bi xwe bikanibin wisa çareseriyê xwe pêş bixînin. Wisa kes nikane gelê me bê îrade bihesibîne. Bi vî hawî rolek lîst û li ser wê esasî têkoşîna me heya roja hîro hat. Vaye ev 19 sal temam bûn û li ser wê hîmî ji xwe piştî wê gelek qonax çêbûn û ev işte heşt salê dawê dewleta Tirkiyê di pêşengtiya akp û MHP Ergenekon de li hember me li ser hîmê konseptekî nû wisa şerekî giştî berfereh îlan kir. Heşt sal in şer dike ve hîn jî va ewa şera dom e, va qonaxa hîn jî esas dom e. Yanî vana heme di saya hemleyê yekî Hazîran de gelê me hêz girt bi wê dikanibû heya niha ber xwe bide. Ger ku di wextê de pêngava yekî Hazîran bi rê neketa, yanî wî çaxê vê komployê navnetewî bi encam biya û vê bi rastî tevger tasfiye bikirine û gelê me jî di qirkirinê re bata derbas kirine. Ger ku hîro em dibêjin komployê navnetewî bê encam maye, hatî rawestandine bê encam maye ve têkoşîna azadiya Kurd her çû xurt bû, vaya di bingehî vê de ev berxwedanên şehîdên qehreman ê ew şehîdên kuşte bi pêngava yekî Hezîranê dest pê kir û heya royê hîro tê bi keda wan û bi berxwedana gelê me û bi sekna Rêber Apo em hîro gihîştine va qonaxê. Belê. Ê heval destkeftên pêngava yekê Hezîranê yê siyasî heta yê civakî jî rastî berçev û mirov dibîne. Ev tên zanîne lê li kêleka vê destkeftî û pêşveçûnên leşkerî çi bûn ê vê pêngavê çi bi xwe re anîn? Rast e, wekî min got eger ku pêngavê yek Hezîranê nebiya vê tiştekî me li ortê nebiyayê. Belê. Çunku neyar bêmerhemet in, dixwestin yanî wisa me ji holê rakin bi tevayî nasnama gelê me tune bikin. Destkeftên xwe siyasî civakî pir in. Yê leşkerî niha pêngavê yekê Hezîran beriya wê HPG di nav xwe de konferansa yekem çêkiribû û wisa bîryarê nû va avakirinê girtibû. Yanî bi proja nû va avakirinê yekê Hezîran hate pêşwazîkirin û mirov kane bêje yanî qonaxa yekî Hezîran her bi nûkirina gerîla bi rê ket. Çiku piştî wê jî sê caran car din projê ji nû va avakirinê kete rojeva gerîlaya azadiya Kurdistan. Ango her çû xwe nû kir. Bêguman teknolojî jî her diçû pêş diket piştî sala 2000 û şûn ve û wê jî tesîra xwe li ser şer çêdikir. Mirov dikane bêje gor perspektîfa Rêber Apo ye ku serdem şîrove dikirî, gerîla jî an jî fermandariya gerîla jî di wa çarçevê de dem wextê de dixwand, ji bo wê jî her tim nûbûn xist rojevê xwe û ji gerîlayê pêngavê panzî tebaxê de ku mirov bigire dest pir tişt hat guhertin. Yanî hîn di gelek milan de kûranî bilindbûn çêkir. Berê hemû tiştî di warî îdeolojîk de felsefîk de kûranî çêkir. Nêv gerîla de ev kûranî pêş ket. Berê ne werqasa bû. Wisa ruhê zîlanbûnê, egîtbûnê ango fedaîbûnê pir bilind bû. Mesela di va şerên dawî şerê îşte hîsal ê sala bihurî li berxwedanê Zapê de, berxwedanê li Dêrsimê, ê li Botanê de, ê li Cîlo de, ê li Mêrdînê de, ê li Amedê de, ê li Serhatê de hemigî derket ortê. Dundirî va salê de heta. Evê min gotî pirrek di hîsal 2023 de çêbû. Yanî wisa ruhekî fedayî pir bilind pêş ket gerîla de û li kêleka wê performansê şer, pisporî hat pêşxistin zef. Yanî her gerîla heman demî pisporek e û fedayak e û li ser vî hîmî tîmên pispor hat pêşxistin. Şerê tîmê pispor yê li ser eraziyê yê gerîla di va li hemberî êrişên dijmin li hember teknîka wan wekî nûbûnek bû, tedbîrek bû. Ê piştî wê ya herî girîng şerê bin erd hatî pêşxistin. Bêguman ev li ser hîmê lêkolînek û haziriyakê pêş ket. Ne ji xwe ber bû ya jî ileh em mecbûr man ket rojeva me na. Çunke ev haziriyê vê beriya vê deh salan da dest pê kir. Wisa haziriyakî dest pê kir. Him di halî teorîk him halî pratîk da. Li ser wê hîmî wekî tê zanibûn ji 2021 û vir de taktîka şerê tunel, şerê tîmên ser eraziyê bi tevger ê pispor ê cardîn bi îmkanên xwe, bi derfetê xwe, xwe fêrkirina teknîk, teknîka serdemê di nêv gerîla de işte hêzên hewayî hatin avakirin, êdî şerê hêzê hewayî jî çêbû. Yanî hîro gerîlayê Azadiya Kurdistan tenê ser erdê şer nake wek gerîlayê berê klasîk. Ser erdê jî şer dike, bi pisporî bin erdê de jî şer dike û ezman de jî êdî astê xwe yî şerkerî pêş dixîne ye. Yanî wisa astek girtiye, hêzek girtiye. Ez kanim bêjim vana ji bona me di warî leşkerî de destkeftên girîng in û îspat bû kî bi va rêbazî mirov dikane axê azad biparêze, mirov dikane dijmin pûç bike, dikane dijmin rawestîne. Ev ya li ber çavan bayê li Zapê eşkere bû xuya bû. Ev du sal in Zapê de nikane pêş de were. Yanî va pratîkê de jî xuya bû, qenaet û bawerî li ser çêbû. Vaye di nav rêhevalê me de wisa ruhê fedayîbûnê hîn xurt kir. Wisa şer bû şerekî fedayî gihîşt lûtka xwe, mezinbûnek tê de çêkir. Astê gerîla wisa raberî dost û dijmin kir ku gerîla hêzekî nekeftî ye. Heval vê dawê şehadeta heval Leyla Amed hat ragihandin. Beriya wê heval Yaşar Botan jî li Dêrsimê şehîd bûbû. Bi giştî dixwazim vê pirs bikim ku ji bo şehîdê meha Hezîranê hûn dikarin çi bêjin? Meha Hezîran meha şehîdên fedayî ye. Ez tevayî şehîdên Hazîranê û tevayî şehîdên me fedayî di şexsî Rêheval Gulan, Sema û Zîlanan de bi bîr tînim. Li hember bîranînê wan bi rêzdarî serê xwe ditewînim û sozê me dayî wan ez cardî dubare dikim. Di têkoşîna me de bi rastî gelek kesên bedew, hêja û bi rûmet derketine ser dîka dîrokê ye. Ango wisa xwe nas kirine, naskirindin hatine dayîne û ji vana tabî pirek şehîd in. Ji va hevalên wisa jê yek jî Leyla Sorxûn navê xwe yî fermî ema em vê re dibêjin Leyla Amed. Sala 1997 de meha destpêka Gulanê bû. Ez ji bo erkekî hatibûm Heftanîn û dibê ez dîsa vegeriyama Botanê. Em refek heval bûn dorê çel pênce kes bûn. Feqet herêmê de gelek hesasiyet û qeyran hebû û ji ber agahî hebû hîro siba dijmin êriş bike. Her kes di alarmê de bû, întişar hebû û rêhinek hatibûn girtin. Hewceyî hebû ku rêzanek bi me re were heya Cûdî me bigihîne wî halê ava Hêzilê. Wî çaxê li wa xetê fermandar hevalê Reşîd Serdar bû. Wî agahî min re şand got ez hevaleke rê baş zanê ji bo te dişînim got vê ew we bibe herê wî halî avê re bigihîne Cûdî ye. Em bendê bûn ku ew heval were me bibe. Carê min dî hevaleke wisa ciwan, emrê xwe dorê panzdeh şanzdeh salî, bedena xwe jî wisa kinik wisa hat. Min got heval, got ez cem hevalê Reşîd hatime. Min got ka ma ne hevalek lazim ba ta em bibirina rêzan ba. Got heval ez im. Min got ya tu yî? Got erê. Min got tu yê nav me kanî bibî Cûdî? Got rast e. Yanî min dî cewhereke wisa her tiştî divê erê tamam bi xwe bawer diaxife. Yanî wisa pir sempatîk pir ew. Em got çi baş e ev xwe de pêş neket. Zatê dî wext hatibû em rêketin. Werhasil min wisa hevala Leyla nas kir û rêda jî wisa gav gav tu belkî ber ber nas dikî. Qet şaşî nekir yanî. Bi serkeftî em gihandin wî alî û dura vegeriya cihê xwe. Min jê pirsî tu erka te çi ye? Got ez manga qomutanî me. Di yekîniya bi tevger de, tabûrê tevger de manga qomutanî ye. Û pir salan di wa tabûrê de ma. Piştî wê zatî min nêz da nas kir. Tabûrê bi tevger wî çaxê tabûrê şer bûn. Yanî kî derê êriş biya, barê giran ba diçûne ku derê. Îşte hevala Leyla jî yanî di wa pratîkên salê nodî tevayî de li Botanê di gelek çalakiyên wisa berfereh de bi cî girt. Gelek êrişan de cî girt. Wekî fermandarek yanî rolekî pir girîng lîst. Û wisa keseke pir samîmî, pir ji dil, pir durust, pir bi hurmet û pir bi ehlaqekî bilind Terbiya, wisa sozî dayî naxwe, durustî esas digire. Yanî bi vê hawî di halê heme hevalan de yekî ciwan wisa dihat hezkirin yanî. Mesela her kesî dixwast kî hevala Leyla gel wan bê. Yanî wisa wek cewherek bû adeta. Bi rastî keçek kurd wisa bi cesaret, wisa bi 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 biryar û netirs û wisa yanî pêşengtî bike ev ya pir ewekî girîng e yanî meziyetên wisa rûmetên pir girîng in. Hevala Leyla Dorê 31 sal di pratîkî gerîla de ma. Ez bi tevayî yanî ew çend salê destpêk li cûdî ez wan nizanim. Êdîn ez tevayî zanim. Wek hevalê Fazil yanî tu rexne li ser nehatine û tu wisa lêpirsîn ser çênebûne. Mesela bi taybet ser jiyana wî tu kesî kî qendî noqtakê bile rexne nekirine. Jiyanê xwe Per bi romet, per hêja, yanî wisa numunek anî raber kir. Melek, melek çawa ne? Melek e, eynen melek e. Berê min ji bo yek hevalê gotê melek, hevala nû da karker. Û bi rastî yek melek jî hevala Leyla Amad e. Yani ev hevalê me pêşeng jin giştî wisa ne kes cuda ew neke. Bêguman me ev heval tabî nêz de nas kirî ez wisa pênase dikim. Gelek heval wisa ne, pir heval wisa ne. Yani bi pîvanê xwe, bi uslubê xwe, bi kiryarê xwe, bi çalakiyê xwe, bi rol lîstina xwe hem tim mutewazî û hem jî wisa giran û rol lîstinê de bi rastî hevala Leyla jî nimûneyek e. Mesela ev sala 2011 Îranê êrişî Qendîlê kir û şerekî wisa mezin navber hevalan û Îranê de çêbû. Şerê casûsan heval dibîn. Yanî Îranê kir nekir nikaribû ew boxaza casûsan derbas kira. Îşte di wê şerî de ê rol lîstî sê kes bûn. Beriya wê du du şehîd bûn me destnîşan kiribûn. Yanî yek hevalê Simko, yek hevalê Fazil. Îşte a sêyem jî ê ku esas ew temam dikirin û wisa rol tê de dilîst yek jî Leyla Amed bû. Û hevala Leyla gelek pratîkê xwe wisa hene. Û pratîkê xwe herî dawê yê îşte pênc salî dawê li Botanê jî wisa bi fedekariyak mezin e. Wekî endamekî Komîta Navendî a pkk, Konseya Fermandariya HPG ê Yeja Star û car din wekî Fermandariya Sahaya Botanê bi rastî yanî çi ji dest dihat dikir, keda kedek mezin dida. Wisa pêşengtî kirin, meşandin, hêzek bû, îradak bû yanî. Kesek wisa bi beden çûk, bi emir jî werqas ne mezin, Ema cewherek bû û dil mezin, wisa bawerî mezin, sekin mezin, keçek kurd wisa bû. Yanî ku heya keçê kurd de wisa hebin û ev tevger kesayetî wisa çêkê, ev gel keçên kurd wisa bi îrade, wisa bi pîvanên bilind nêv xwe de peyda bike ev gela nakeve, gelê kurd nakeve. Va wisa ye. Yanî ez hevala Leyla dikarim wisa wînim ziman. Belkî kem e ama herhal çarçevê va programê de mirov wisa dikare bîne ziman. Niha hevalê Yaşar Botan ez wî hevalî jî nêz de nas dikim. Hevalek ji Botanê ye, ji eşîra Zêvkî ye. Malbat li Mexmûrê ye, bi çanda Mexmûrê gihîştiyekî, li wir xwandiye. Rastî ew jî hevalekî wekî xort, ciwan, bi ehlaq, bi terbiya, durust, paqij, nêzbûnê yanî pîvanekî xwe bilind hebû. A çû Dêrsim, şeş salan li Dêrsimê ma. Piştî wê hat sê salan li gel min di wekî fermandarê evlekarî bû. Perwerdê pêwîst dîtin. Û pir ji Dêrsimê hez dikir, wekî aşiqekî Dêrsimê bû. Yanî ji bo biçe Dêrsimê hevalê Yaşar tenê greva birçîbûnê nekir. Wekî dîn hema gelek rêbaz serê lê xist. Yanî rapor nivîsandin û her tim serê bi xwe lêdan û bi gelek rêbazan hewl da ku ileh biçe Dêrsimê. Werhasil dûv re çû. Ew heval Yilmaz Dêrsim tev çûn. Ji hev hez jî dikirin zaten. Pir hev de girêdayî bûn. Piştî wê heval şehîd ket ew derbasî şûnê bû wekî fermandarê Dêrsimê. Yanî bi fedekarî, bi cesaret, bi durustî, bi samimiyet pîvanek bilind bû, xwedan pîvanek bilind bû. Wekî kesekî işte ji Botanê derketî û wisa li li Dêrsimê fermandarî dike, bi vê bi serî xwe watayek xwe heye tabî. Yanî hevala Leyla jî mesela li Amed Bîsmil derketî li Botanê Zagrosan fermandarî kirî. İşte Yaşar li Botanê derketî li Dêrsimê fermandarî kirî û wir qasa salan lê ked meşandî, xebat meşandî ked dayî. Bi kurtayî hevalek wisa bû yanî herî dawê bi fedekariyak mezin, bi cesaretek mezin û bi ruhekî fedayî şer kir, têkoşîn kir. Tenê ne li hemberî dijmin, li hemberî navsalê xwezayî, li hember zivistanê, serma zivistanê. İşte hevalek vî re bi sermê şehîd keve. Wa hevalê meselen vedişêre û bi xwe jî lingê xwe îcarê bi sermê dicemidin, dişewitin. Di wî halî de car dijî noqta ewlê dema ku dijmin dorpêç dike, bersiva pêwîst dide û gula dawê ji bo xwe bi kar tîne. Ew qehremanekî wisa bû. Wî. Onura wî dest nedida ew radestî dijmin xwe bike. Fedayekî wisa bû, ji xwe endamê hêzî taybet bû jî heman demî. Yanî ev qehremana ti caran ji bîr nabin. Navê xwe bi herfê zerîn di dîroka gelê me de nivîsandine. Fedayên vî gelî ne. Heya fedayên wisa hebin weke me got pişta vî gelî nage erdê. Heya fedayên wisa fedekar, cesûr wekî Yaşaran hebe va gela qet û qet nakeve, va tevgera qet û qet nakeve û em dizanin kî gelek hevalên me, ciwanên di nav refên me de li ser ruhî Leylayan û Yaşaran hîro kûranî çêdikin û ji bo tol rakirina wan, ji bo serxistina doza wan hîro di têkoşînê de ne. Em ê bîranîna wan jiyankirin bidin û sozên me dayî wan xwedî derkevin. Niha ciwanê Kurd pirrek wisa ne. Mesela di beriya vê çend heftan dehî gulan bû li vi derê qezak çêbû. Hevalekî me yî ciwan Diyar Xoşnav navê xwe yî rast Çavan Mihemed. Xelkê Hevlêrê, malbat li Hevlêrê rûdinê. Ev sê sal in nêv me dê. Min bavê wî gudar kir di merasîmê de digot serê me pê bilind e. Rast e. Serê wan kane pê pir û pir bilind be. Hevalê Diyar navê Diyar Xerîb li xwe kiribû. Ew rastî şopdarekî Diyar Xerîban bû ve ev ciwanekî qehreman bû. Bi durustiyê xwe, bi paqijiyê xwe, bi cesareta xwe wî tim dixwast di cihê herî wisa zehmet de cî bigire. Xwe tim ji bo qadên wisa hazir dikir. Perwerde dît û gorî wê formasyon qezinc kir. Dahatiya ku we'd dikir. Ciwanekî wisa bû. Mixabin yanî wexta tev hevalê xwe rûniştîne di mangê de dixwaze rextê xwe li xwe siwar ke. Wisa bipîvê li xwe siwar ke. Di bo esnê de rext radike ew pîmê bombê destan dikeve ber ewa beriya wî. Wisa dikişîne rext vê re bomba destan diteqe. Ew bi xwe wisa şehîd ket bi qezayê û çar hevalê cem wî jî yek heval pir giran û her sê hevalê dî jî birîndar bûn. Ji xwe ewna hîn tedawî dane. Yanî qezak wisa bêtalihî çêbû. Me hevalê diyar şehîd da, hevalê dîn jî birîndar bûn. Ez hevalê birîndar re şîfayê dixwazim û bi taybet ji bona malbata hevalê diyar Xoşnav ez car dîn sersaxiyê dixwazim ji bo tevayî gelê me yî Xoşnav û gelê me yî Hevlêrê ez sersaxiyê dixwazim. Feqet kanibin qehremanên wisa pir û pir serbilind bin. Belê val hinekî mijara Mexmûrê rastî di rojevê de dixwazim vê yekê pirs bikim. Artêşa Iraqê demeke Mexmûr wargeha penaberan a Mexmûrê dorpêç kiriye. Li hemberî vê yekê berxwedaniya xelkê Mexmûrê heye. Derheqê vê mijarê de hûn dikarin çi bêjin? Ez destpêkê gelê me yê Mexmûr, gelê me yê fedekar, welatparêz, gelê Mexmûrê bi dil û can silav dikim. Sekna wan ez bi rêzdarî pêşwazî dikim. Gelê me yê Mexmûr ji bo me, ji bo gelê Kurd heme sembolek e, rûmetek e. Bi sekna xwe welatparêzî û bi şeref bi rastî di Kurdistan gî de ciyakî xwe heye. Wisa temsîlek xwe heye Mexmûr. Ê niha rast e em jî çapemeniyê de dişopînin işte yanî leşkerê Iraqê dixwaze dor pêç bike û têl bikişîne û qul û ban çêke û yanî ev me jî bihîstê û em bi baldarî dişopînin. Niha yanî eşkere ye ser daxwazê dewletê Tirkiyê Iraq wisa ketiye tevgerê. Feqet divê Iraq yanî lîstokê dewletê Tirkiyeyê bibîne. Dewleta Tirkiyeyê dixwaze derdorê Iraqê vala bike. Yanî Iraqê û dostên Iraqê berde hev. Dewletê Tirkiyeyê hesabê xwe ser Iraqê hene. Dixwaze hikûmeta Iraqê, dewleta Iraqê bêrûmet bike. Gotinê xwe li ser ferz bike. Yanî wekî bin hîmaya xwe ke. Divê hûn mîrateyê Osmanî ne. Bi wa hişmendî nêz dibe. Ama vayê mesela beriya vê hefteyî salan Serok Wezîrê Iraqê bi şêwazekî fermî got em dixwazin dewleta Tirkiyê leşkerê xwe ji Başîqa bikişîne. Kama Tirkiyê kişand? Na, zêde kir. Çunku Tirkî naxwaze yanî Iraq bibe. Wisa dewletek bi rûmet û kesayet dixwaze bin hîmayê xwe kê. Iraqê jî Sûrî jî hesabê xwe li ser heye. Ê ji bona wê yanî gereke dewleta Iraqê, hikûmeta Iraqê zîhniyetî dewletê Tirkiyê ê akp, MHP bibîne wisa wek nebe emrerê wan. Wan gotiye em bo avê we re vekin, lazim e hûn Mexmûrê dorpêç bikin, işte nizam Şengal çareser bikin, nizam çi bikin. Ya ev bi vê tiştê xwe li ser te ferz dike. Zaten ew dixwaze bi ferzkirinê li ser hikûmetên derdorê xwe yê Sûriyê yê Iraqê biçe encamê. Yanî bo vê ez dibêjim dewletê Iraqê li hember va kiryarên Tirkiyê hişyar be baş e. Û wekî gelê me yê Mexmûrê jî çend caran di ragihandinê de hanî ziman, gelê me yê Mexmûrê ti pirsgirêkê xwe bi dewleta Iraqê re tune ye. Û yek jî ku kî kes berê xwe bide Mexmûrê dibe berê wexta êrişên DAIŞ'ê wînê bîra xwe. Ma û çaxê kî kanî li ber DAIŞ'ê bisekiniya? Ema va gela û di nêv wan de şerkerê wan li hember DAIŞ'ê bûn îradak, bûn bûn sengerekî mezin. Yanî Hevlêr jî û heme herem jî parastin. Yanî va ne tiştekî hindik bû divê meriv vê bîra neke. Her kes divê vê berçav de. Ev yeka tena bi serî xwe rûmetiya wargeha Mexmûr raber dike. Em hêvî dikin yanî di navber dewleta Iraqê û gelê me yî Mexmûrê meclîsê xwe hene navber wan de diyalogê heyî bi ser bikevin. Pirsgirêkê heyî bi diyalog çareser bikin. Ew wargehekî siyasî ye, penaberî siyasî ne. Dibên di kirina eskerî ne rast e. Rast e wexta êrişan em jî çûne bangîna gelê xwe. Gerîla çû wir. Feqet me dûv re hino hino cihê kişand. Niha pir hindik maye ger em karin wan jî bikişînin. Yanî çend kes ku li wir in wa nasnamê ew xelkê me yî penaberî û siyasî naxê bin siyê. Yanî bê xwestine wana jî mirov dikanê bikişîne ji xwe ejmarek pir hindik e. Mesela dewleta Iraqê û neteweyê yekbû temînat bidin ku vê bikaribin biparêzine bo me pirsgirêk nîne. Yek ferd bile li wir namîne. Tedbîr û çara wê heye. Xelkê me li wir xelkekî sîvîl e û zarîn e û jin in û ê kesên bi temel in û û însanê kar û îş in yanî ne ê ku wisa wekî dewleta Tirk gotî nizam her tim êrişan ser Tirkiyê dikin ew tiştekî wisa ne rast e, şaş e. Ji bo wê hêvî di em dikin kî ev pirsgirêkê li wir peyda bî wisa bi diyalog çareser bi em li benda wê ne. Heval Nahir Dewî li Bakur Kurdistan û Tirkiyê hilbijartina Serokkomariyê ma tura duyemîn û hilbijartin pêk hat. Mirov dikare encamê hilbijartinê bi çi awayî binirxîne û em bêjin wekî tevger hûn çawa digirin dest vê encamê hilbijartinê? Rast e me jî hilbijartina li Tirkiyê û Kurdistan pêk hatî me şopand. Destpêk vî bibêjim ne hilbijartineke adîl bû. Yanî teref navber terefan da wekhevî tune bû. Terefekî bütün îmkan û mecalê dewletê ê di warî çapimenê û warî madî û hemî milî de bi kar hanî. Ê car din girtin hebûn, zext hebû, va tiştana tê de hebûn. Ê hîlekarî gelek cîda xuya bû. Yanî ji bo wê ne hilbijartinekî wisa demokratîk û adîl bû. Ji ber wê jî encamê xwe ne reva ye. Yanî mirov nikane bê reva bû û rast bû. Desthilateke 21 sal in û bi tevayî hêzê dewletê dest xwe de bi kar tîne, hem jî bêmerhemet bi kar tîne. Yanî wisa pîvanan, qanûnan hîç naxe hesab, wisa bi kar tîne. Ev encama girt û ne encamekî reva ye, wisa ez karim bêjim. Ê duyem ji bo gelê me jî girîng bû, encamê xwe girîng e. Yanî gelê me wekî hilbijartina çardî gulan ê hejdî gulan de jî car dîn helwesta xwe danî holê. Yanî alîgirê demokrasî û guhertinê ye. Di va xwe de xwedan bîryar e, yekdestî tê de heye. Rast e belkî gorî berê hinekî wisa ew ê xwe kêm bûye. Feqet bi helwestekî pir girîng rixmî ku ewqas hicûm li ser çêbûn, ewqas girtin ser çêbûn, ewqas tehdît li ser hene. Na hinek kes ez nêrim. Wisa bol bol diaxifin. Ema bira xwe şûna gel kin. Ya jî xwe şûna ev xebatê kin ku wiqasa kes di zîndanan keve, wisqas tehdît û gef û gur hebin, rixmî wê îrade belikirin ne hesanî ye. Dibe însan vê berçav din. Yanî demê ku mirov vana hemû bide berçav, rastî helwesta gelê me jî helwesteke cihê teqdîrê ye û bi watayê wê ez dikarim bibêjim. Niha ê dîne wek sêya me ez bêjim girîng e. Ez dibêm idî wext hatiye mirov bibêje qral çiplaq e. Ango divê mirov heqîqetê bibêje û mirov bibêje qral tazî ye. Yanî Erdogan rixmî ku a Tirkî xerab kir, birçî kir, di heme milî de kir krîz aloziyê însan birçî ne, ema rixmî wê hate bijartin. Çima? Çunku ê li hemberî Erdogan Kurdek bû û Elewiyak bû. Ji bo vê ray nedanî. Ango sosyolojiyê sîstema Komara Tirkiyê ava kirî, ew sosyolojiya ava kirî rê nade ku Kurdek û hem jî Elewî bibe serokkomar. Yani rast e belkî dewletê de ji hinekan dixwast guhertin çêbibe. Fakat di vir de yani wekasa dewlet hêzî dewletê hat bi kar hanîn. Va plan e yani. Proje va ya. Ve ev sîstemê komarî di bin pêşengtiya AKP, MHP û Ergenekon de sosyolojiyek ava kirî. Sosyolojiyeke Sunnî û wisa netewperest. Yani li ser hîmê senteza Türk İslam strandine wisa wekî ewek ava kirine. Ê vaya yani işte vaya derket ortaya yani encamê xwe ev e nokta esas girîng vaye. Ne wisa bûya, Erdogan wexta 21 salan berî vê hate ser soz dayê hebûn. Got ez ê edaletê bûnim, ez ê qedexan rakim, ez ê feqîrî rakim. Kar rakir, birçîbûnê anî. Ranekir yanî. Rixmî wê tercîh kirin. Çima? Çunkî çawa şixulî? Yanî wisa propagandake li ser hîmê derewan pêşxistin. Erdogan li haliyakî wisa di resmî propaganda meşand û bêtir wek hec ku me re di hilbijartinê de em wisa xistin rojevê, wisa ew hestên nijadperest, neteperest xwest geş bike, li ser wî hînî propaganda kir û yek jî digot işte ez bawer im gelê me kesên ku bi rûmetê wî bawer nakin ve neke serokkomar e. Wisa digot. Li aliyekî wisa dixebitî, li aliyê dîn xebatekî li mercakî ku nexuyayî heye esas wana xebitîn. Kî ne ew jî? Ew jî tarîqet û cemaat in. Ê wana çi digot? Wana bi fîskos li Tirkiyê hemû belav kir. Li îç Anadolê gotin dewlet ji dest diçe, dîn ji dest diçe. Em birçî bin lê bes bira dînê me neçe. Bi vî awayî meselen bi êjmarên zêde hemiyan rayê xwe danê em birçî bijî xem nîne got em rayê xwe bidin. Eger ku ev nebe vê işte dewlet jî xera bibe ye û vê dîn jî biçe bê xerabkirine. Yanî vî hawî em bên rayî nedane Kiliçdaroğlu. Kiliçdaroğlu kesekî rastî gor dixuye dirust e. Bi salan xizmeta dewletê kiriye, emrê xwe bo vê daye, qe rişwet nexwariye, yanî heram nexwariye, wisa xebatek kiriye, yanî aslında bi diyalogê xwe gelek kes jî hanî gel hev, yanî va xusê da bo kesayetî wî mirov nikare tiştek bêje, ama bo nasnameyê wî hate redkirin. Ev heqîqetek e. Mêzeke beriya vê Demekî ê ciwan belkî nizanibin ema ê bi emir dizanin di Partiya Edalet de Kamiran Înan hebû. Tim bi Demirel re bû. Kesekî di Partiya Edalet de pêş de bû. Ew însanekî ji Bîtlisê ye, tê naskirin. Malbatek tê naskirine. Bi dewletê re bûn. Nedigot ez Kurd im. Kurd bû ema nedigot ez Kurd im. Bi esasî Kiliçdaroglu jî got ez Elewî me bes nedigot ez Kurd im. Ema her kes zane kî Kurd e ji Dêrsimê ye. Niha Kamîran Înan heft heşt ziman zanibû. Îktisasê xwe dîplomasî bû. Feqet dema ku hikûmet dihat avakirin ew jî hêja bû ku bibe wezîr. Dikirin wezîr bes nedikirin wezîrê derve ya dikirin wezîrê enerjiyê ya dikirin wezîrekî dîtir. Yanî di serdema Süleyman Demirel de çiqas hikûmet çêbûn ew her wezîr bû lê ama nedibû wezîrê derve. Bendiya bendewariya wî jî hebû ku bibe wezîrê derve ji ber kî îktisasê wî di sahayî de ye, zimanan pir zane. Dumayî beriya bimire wisa got ku di destûra bingehî a Tirkiyê de qanûnekî nehatî nivîsandin heye. Ew jî çi ye? Kurdek nikane bibe wezîrê derve. Noqte. Eger ku Kurdek nikane bibe wezîrê derve, wî çaxê Kurdek jî nikane bibe serokkomar. Ev va wisa ye. Yanî rast e belkî li Amerîka Obama wek kesek melez zencî bû serokê Amerîka. Ev pêşveçûnek bû. Eger ku li Tirkiyê Kiliçdaroglu bata hilbijartin, li Tirkiyê vê wekî şoreşek bîyaye. Pêşveçûnek pir girîng baye bi rastî. Feqet derket wurtekî sosyolojî hatî avakirin, yanî wek proje hatî avakirin, rê neda ji bo wê wenda kir. Sedemê wendakirinê esas va ye. Niha pir kes nîqaş dike, derdorê difertire, heqîqetê navêje. Yanî rast e, belkî wisa dijberiya Kurd jî pir da pêş, sankî ew wisa wa propaganda hinek li haliyê Erdogan encam girt, ne. Ew encam girtî meseleyê nasname û yê mezhebe ye yanî. Ew encam girtî wa ye. Ev tiştî fermî bû. Ê esas ku di haliyê tarîqet û û cemaetan de û di haliyê heme AKP'liyan de li taxan û li gundan û li bajaran wisa dihat kelandin û dihat meşandin ev mesele bû. Yanî ji bo vê hat derdan. Haliyê din tabî kêmayî jî hebûn. Yanî kêmayî pir in wana nehewce ye ez li vir ser bisekinim. Mesela em bêjin di tûrê duyem de gotinên xwe guhertin. Yanî li propagandê AKP'ê nêrîn xwe guhertin. Dîtin akp heçku ku bi wisa nijadperestî û netewperestî encam digire wan jî zimanî akp bi kar hanî. Ya dij Kurd wisa axivîn. Bi vî hawî ketin xefka akp. Ketin çerçeva propagandê wan wisa derda. Eger ku di a xwe de israr bikira. Mêzeke akp di xwe de israr dike, derewan dike, aşkere dibe derewa dîsa israr dike. Mesela ew meselê montajê ku dîmenê min bîzat ew kir. Ew dîmen min du salan berî wê bi kar çêkiribû ji bo wesîlê merasimekê. Ema wana bi sextekarî kir, ew montaj kirin wisa bi kar hanîn. Rixmî ku ev eşkere bû, Erdogan hinekî bi xwe jî îtiraf kir, ema dîsa jî lê xwedî derket. Yanî di gotinê xwe de israr kir heya dawî. CHP wisa nekir. Guhert. Yanî wisa ku şûna wer bikira di çareseriyê diyalog, aştî, demokrasî, azadê de israr bikira, dibû ku di tûrê duyem de bi ser biketa. Yanî şaşiyê wisa kirin. Wekî dî jî ji xwe şaşî hebûn. Lê ema weke min got ê esas ne ew in. Ê esas nasname bû û sosyolojî ku sîstemê ava kiriye, dewletê ava kiriye waya rê neda, red kir. Rixmî ku namzetekî bi esas êdî dibû erk negirta, wisa dane wî lê bes nedan Kiliçdaroglu. Ez dibêjim encamê xwe herî girîng ev e. Na heval yanî em wekî partî em ne partiyake hilbijartinê ne. Ev bo me werqasa ne pirsgirêkekî esasî ye. Ama tabî divê mirov sosyolojî li Tirkiyê hîro hatiye avakirin dorxwe bixwîne. Zatê kêmaya CHP liyan û heta hinekî Kurd jî kêmayê xwe ew bûn. Çunku di vir de ê Kurd jî hinekan şaş nêzbûnê xwe hebûn. Yanî meselan eger ku CHP yakî cuda biya mumkîn e bi ser biketa. Di zelalkirinê de kêmayî hebûn. Wisa sosyolojî hatî avakirin dibe mirov bidîta wisa vê bikanibe li hemberî faşîzmê bi ser bikete. Ez dibêjim encamê xwe esas va ye. Û wek min got ji bo me jî yanî em encamê jê derketî ji bo me gelek evê xwe hene, haliyê xwe hene. Yanî helwesta gelê me em fêm dikin ku gelê me bi doza xwe rê, bi armanca xwe rê ye, dûv azadî ye, alîgirê guhertin û demokrasî ye û li pişt tevgera xwe ye, vaya hêz dide me. Me bi vî hawî em ê ji vê sûd wergirin, ji vir wan jî hîn zêde bi eweke bilind, di astekî bilind û xurt de têkoşînê pêş bixîne. Divê ku li ser vî esasî hemû alîgirên me, hemû gelê me welatparêz tev bigerin. Ji va encamê derketî em xurtbûnê dibe derxîn, çimku bingehê xwe xurtbûnek e ve em ê ji va encamê jî teqez derbixînin. Hevalan ber bi dawî bernameya xwe tên, herî dawî tiştê hûn bixwazin bêjin em wan bigirin. Di serdema nû de têkoşîna me azadî û demokrasî, mafê çarenûsî yê netewî vê hîn geş bibe ye. Û bêguman dibe em li her hawayî êrişan re amade bin, em xwe wisa zaten amade me kiriye. Feqet ez vê bêjim yanî ji bo me pirsgirêkê esasî pirsgirêkê çareseriya meselê Kurd e. Û meselê Kurd an jî pirsgirêka Kurd muhatabê xwe ne partî ne, dewlet e. Dewleta Tirkiye. Ango muhatabê me dewlet e. Ji bo me yani em ji bo tu partî di hundirî sîstemê de dostanî ya jî dijmantî nakin yani ew ji bo me ne pirsgirêk e. Çimkî muxatabê me belî ye. Yanî niha mesela desthilat bata guhertin jî vê heman tişt li pêş me biyayê. Siyaseta dewletê ye çimkî. Ji bo wê yekê em zêde cewaziyek mezin nabînin. Vê tekoşîna me hîn bi xurtî berdewam bibe ye. Û em berî heme tiştî em ji êrişan re amade ne. Em şer re amade ne. Kurtî wisa bêjin. Ger ku bixwazin persgirêkê Kurd wekî ku va 100 sal e binê tam 100 sal dibe dixwazin bi kuştin, bi qirkirin, bi tune hesibandin biçin encamê. Ji holê rakin. Û va 8 salê dawê AKP û MHP Ergenekon jî va li ser me bi êrişên mezin berdewam kir. Ama bi ser neketin vaya em li her derê hene mewzê me paristîne. Rixmê wê eger ku bixwazin car dîn bi kuştin, bi qirkirin bixwazin biçin encamê em amade ne em ê şer bikin. Gelê me jî divê amade be. Helwestê gelê me yê ku niha derketî holê raber dike ku vê ji bo nasnameyê xwe û doza xwe her tiştî re amade be. Gelê me gelekî fedekar e ve her tiştî di va qusê de bê xwestin bike yanî fedekariyê ve bike. Em heqîqetek in. Kurdistan di Tirkiyê de heqîqetek e. Gelê Kurd heqîqetek e. Hebûna PKK û gerîla heqîqetek e. Ve nikanin derçav bikin û ve nikanin tune jî bikin. Wana nikabû gerîla tune bikira. Ew nikanin heqîqetê Serok Apo, heqîqetê gerîla, heqîqetê Kurd û Kurdistan wek tune bihesibînin. Ve wisa ye. Çend sal e dixwazin me tune bikin. Her tim dibêjin em hîsal dikin û hîsal dikin. Yani eger ku aql selîm ya ku were guhertin bibe Rêber Apo li Îmraliyê ye. Beriya vê 27 mehan hevdîtin vê re çêbû û beriya wê jî di hevdîtinekê de got ku ez dikarim di heftakî de meselê çareser bikim. Yanî ji bo çareserî Rêber Apo li wir e. Ama na bixwazin bi kuştin bikin, yanî bêjin em ê ciwanên Kurd bikujin û biçin encamê, em wê rê nadin, em ê wan têk bibine. Niha hînî me girtî, terz û taktîkê me niha êdî îspat kirî rastiya wê, li ser va hîmî û va rêbazî niha em dimeşînin, em ê pê bi ser kevine. Vê heya dawî em bawer dikin û dibe gelê me jî û dostê me jî bawer bikin, çawa ku heya niha me dijmin rawestandî, em ê ji vir wa jî bi ser bikevine. Di va çerçeve de ez destpêk bana ciwanên Kurd dikim, jinên Kurd dikim, dibe xebatê rêxistinî xurt bikin û car din bana ciwanên jin û ciwanên xort dikim, hem pêşengtiya civakê bikin, xebatê xurt bikin û hem jî berê xwe bidin gerîla. Em li benda wan in. Dibe ew jî di va serdemê girîng de rola xwe li astê herî bilind bilîzin. Em bawer in ku ciwanên Kurd layîqî ve ne. Vayê dijmin ji wan tirseye, nabine li Geverê, li Sirûcê, li her derê êriş ser wan dike, digire, ji wan tirseye. Feqet êdî tu kesek nikane wa ciwanan jî rawestîne. Em va heqîqetê ji heya dawiyê bawer dikin. Serkeftin vê a me be, serkeftin a hêzên demokrasî be, serkeftin a gelê Kurdistan be. Belê. Heval ji bo nirxandinê we em gelek spas dikin û tevlî bernameyê me bûn, nirxandinên giran bi kirin. Zor spas, sem jî spas. Temaşevanên hêja em îro bi mêvanê bernameya xwe, endamê Komîteya Rêveberê pkk Murat Karayılan re bûn û li vê derê em gihiştin dawiya bernameya xwe. Heta careke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.